Dema ku hate Sûrî cihê xwe dîsa nedît. Dîsa astengî jê çêkirin. Berê xwe da Kûdê di wê şaxê de li Bexdayê êzga dengê Kurdî hebû. Taybet beşê Kurdî hebû. Êzga yanî îzaa, radyo. Radyo qista Bexdayê kir. Û li wê derê jî stranê Kurdî tomar kirin û stranê Kurdî gotin jî. Û heta di êzga Kerkûkê de jî stranî hatine weşandin û li wê de jî di aliyê hunerê de navdar bû. 1973 dîsa hate Sûrî û dîsa mixabin cihê xwe nedît. Dîsa hêzên hewalgirê yê muxaberata hewalgir bi kurmancî bi erebî îstixbarat dîsa fişar lê kirin, zext lê kirin û êşandin dîsa ji wan revî di wê çaxê de şoreşa Seydeyê Berzanî hebû. Nemir Mihemed Şêxo Hestranê wî ne bi hestê netewî ve girêdayî bûn, bi kurdiyetê ve ne hema tenê li yê evînî tenê bûn. Xwe stranê evînî jî ew jî çanda me ye, ew jî nirxê we heye lê yê netewî jî digotin, yê siyasî jî digotin. Û mêjiyê wê jî wilo bû. Û ji xwe di wê demê de sitemkarî gelek li gelê kurd bû û wextê ku şoreş jî hebû dilê milet dikeleya, kine nirxê şoreşê di dila de çêdibû, bayê şoreşê berfireh dibû, çû qista Başûrê Kurdistanê kir. Du sala li wê derê ma. Heta Seydayê Berzanî jî dît û li wê de jî kom çêkirin, komê hunerê çêkirin û stran ji xwe gelek stranê wî hene jî, li wê de gelek stran çêkirin jî û gotin jî. Ma heta 1975. 75 çi çêbû? Şoreşa Şoreşa Seydayê Berzanî herivî hilweşiya ne? Pêşmerga piraniya koçberî Rojhilatê Kurdistanê bû. Û Seydayê Berzanî piştre koçberî Amerîka bû. Ne, çû Îranê, çû Tehranê. Lê bêje ne li bajêr Îranê ji wara leşkergehek, mueskerek çêkir. Kete leşgergehê de. Yekî kotek ji wan re çêkir. Weke penabera li wan meyza Îranê. Di wir de jî komek hunerê çêkir, hunerî çêkir. Û di wir de jî stran digotin. Lê me got çima Hemed Şêxo kete dilê me hemû wa da? Ji ber hestên netewî me dikişêne wî ne. Û ji ber ku gwîr hebû heta ku me dikişêne jî. Û ev qûnexê pê re derba wî hemû guhartina va qûnexa sedemê ne hestên netewî ne. Li wê dê jî muxaberatê Savak hawalgeran ji wê de sorgon kir. Got xelkê şiyar dikî. Avête gundê navî Kenbet Kawis li derya Kezwînê. Kezwîn em xwe kurmancî Kespîn e. Kespîn bavkê me Kasîn e. Yê ku beriya 4000 sal beriya zayîna navê walê ye. Avête wê gundê Kenbet Kawis lê li wê de jî stran digotin. Ji xwe xwe fêrî farisî jî kir û em zanin ku ji kurdê me yê Sûrî bû, zanîbû bi erebî jî binivîsê û bi eqû dibistana erebî derbas kiribû. Li wê lê bû mamostayê zimanê erebî di dibistanê de. Lê dema stran digotin dîsa Savak dana xwe hingî di wê çaxê de çi bîrdozî geş bû di wê çaxê de ya li cîhanê geş bû bîrdoza komûnîst bû ya şûîya bû. Savak ew tawanbar kir gotê got mêjiyê komûnîstê di nav me de belav dikey li şûîyetê. Avêtine dadgehê. Di dadgehê de bêrî derket. Lê çi tevlî jiyanayî bû di wê dema.